Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Olojiyan dikin. Belê beşdarên hêja û delal, temaşevanê Rojava TV, mijara xeleka me li ser tirsa ji Xweda. Ji bo xatirê em nas bikin tirsa ji Xweda bi çi awayî ye an tê çi wateyê. Tirsa Resûlê Xweda, silavên Xweda lê, ji Xweda bi çi awayî bû? Her wiha sehabî û heval û hogirê wî û selefê salih û gelek pirsin din hene, giranbuha ne, zêrîn in, em ê bersiva wa ji mêvanê xwe bibîzin. Ji bo vê yekê mêvanê xelaka me heye. Mêvanê xelaka me Seydayê Mela Ebdulselam Faris. Endamê Saziya Olî ya Girkê Legê, her wiha endamê Îslama Demokratî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me Seydayê Mela Ebdulselam, bernama Olojiyan, her wiha qenata Rojava TV. Ser sera ser çava ehla û sehlen Seydayê me Mela Elî Xwedê Teala te biwefqîne înşeallah û te û ev kesê vî karê han rabûne û karê vê ragihandinê vê vê muessê vê îdaeyê Xwedê Teala wan biwefqîne înşeallah û Xwedê Teala înşeallah hifza we û hifza me teva înşeallah bike ji kesê zalima jî ya Rebbil Alemîn. Amîn. Û ez pir ji we spas dikim. Ser vî karê we yî qenc ku hûn riyekê qencî didine ber van miletê me û xelkê me. Belê ji xwe seydayê me em jî kêfxweş in ku îro ro Mela Ebdilselam Şortazî, Mela Ebdilselam Faris mêvanê xelaka me ye. Ji xwe seydayê me wek ku tu zanî mijara me li ser tirsa ji Xweda ye. Ji bo em nas bikin tirsa ji Xweda çi wateya wê ye? Dikarî ji me re şîrove bike? Seydayê me tirsa Xwedê Teala ew heds wek sîfetekî yî dibe îttirab, îttirab el-qelb û nefs. Dilê mero wilo diherike, nefsa mero wilo dişe wilo dibe ev tirsbûna hanê wextê ku dibe tu ji wî tiştê hanê wextê hulûl dibe wextê ku dikeve ser dilê mero ew tirsa hanê tu ji wî tiştê hanê tu baz dide. Tu ji wî wextê ku ew tiştê hanê bikeve tu jê baz dide. Ev bazdbûna hanê ku tu baz da ev jê dibêje tirs. Tu tirsa. Tu xwe dûr dike ji vî tiştê hanê. Lewra Xwedê Teala yanî we xafûnî in kuntum mu'minîn Xwedê Teala gotî ev jî sifeta mu'mina ye yanî taban ev kesê ku ditirse ji Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêje ayeta xwe jî pîroz dibêje إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم طبعا أفدا آية بوون. سا پێخەمبەر عليه الصلاة والسلام ژی دبێژێ وعزتي وجلالي حديث قدسي لا أجمع على عبدي أمنين أو خوفين إن أمنني في الدنيا أخفته في الآخرة وإن أخافني في الدنيا أمنته في الآخرة ما شاء الله لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن عمره فيما أفناه. Ve an cismihi fîma eblah ve an malihi min eyne iktesebehu ve fîma enfeqeh ve an ilmihi mâzâ amile fîh. Xwedê Teala roja qiyametê pirsa me dike. Dibêjî la tezûlû qedema ebdin yewmel qiyame. Yani nigekî pêşiya nigekî naçe ille Xwedê Teala pirsa me dike. Xwedê Teala dibêjî weqîfûhum innehum mes'ûlûn. Fewerabbike lenes'elennehum ecme'în amma kânû ya'melûn. Çi tiştê ku Xwedê Teala qencî bi me re kiriye, rehetiya ku me re kiriye, ne bes qenciya xwe, qenciya hema ev cismê te, tu, te ew gepa nan, te te xwe te bi xweşî te xwar, çû dilê te, çû ûrê te bi xweşî û bi xweşî jî derket. Yanî me efû bike. Vî tiştê hanê Xwedê Teala ev nimetek. Te got bi xweşî xwar û bi rehetî jî çû. Nimetek ji Xwedê Teala ye, rehmetek ji Xwedê Teala ye. Xwedê Teala ser vê nimeta hanê wê roja qiyametê pirsa te bike. Ebdê min, min ev tişt da te. Cism ev cismê da da te qeweta ku min dayî te. Ka te çi kire jî? Te çi kir ji vî cismê han ev evê ku wilo min dayî te ev qeweta can min dayî te. Ka te çi kir jê? Tu bê ya Rabbî wela min paristin kir, min tişt kir. Rubema heşî te yanî heşî hazira jî heşî kesê temeşevanê me rubema ino roja qiyametê derewa bike. Bê wela min ev tişt kirî ev tişt kirî. Li cem Xwedê Teala ev tiştana naçe. Zani Xwedê Teala. Xwedê Teala zani bi me, me çi kirî, me çi nekirî û em bi çi hawî û bi çi nehawî jî em dimeşin vî vî karê xwe. İlmê ku dayî me. Teyb ya ebdê me ev ilmê hanê min dayî te. Ka te bi çi vî ilmê xwe ha te çi kir? Ya Rabbi malan pêşta xelkê kir û me ev tişt kir, me ev tişt kir, me ev tişt kir. Xwedê Teala zane teb'an bi vî karê me yî ku em dikin. Heger em em dibêjin û em bi karê xwe bi rastî ev canê ku Xwedê Teala dayî te, tu bi rastî tirabû, te parêstin kir ji miletê xwe, ji ehlê xwe, ji kesê xwe, cîranê xwe, Te paristina xwe kir, tu ne xayeta te ebeden inu wellahî ka ji bona xelkê biştexil wella filan kes qewetî û filan kes tişkî. Xwedê Teala roja qiyametê cihê te li cem Xwedê Teala pir mezin e û cihê te li cem Xwedê Teala muqedder e. Cihê te heye cihê qencayê û kesê alim û kesê ku xwedî xwedî mal bişî perî wî hebin ku li ber xelkê bide. Ber miletê xwe bide, ber ehlê xwe bide, ber dostê xwe bide. Ev jî wextê got di, ti xayeta yê tiştî yê vî tiştî nîne. Welakin xayeta wî ku Xwedê got ev miletê wî baş bin yanî ne xayeta yê nû tiştekî. Ev nake jî li cem Xwedê Teala pir mezin e. Wextê ku em dikin, em ê wiha bikin, vî tiştî bikin, vî tiştî bikin, welakin xayeta me ino bes ji me re bêjin wela filankes qewetê, wela filankes çavfireh e, wela yaxî filankes ma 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 iştixalîkî kir, ma alimekî mezin e. Ê li cem Xwedê Teala ev tiştana nameşê, dibi riya û riya li cem Xwedê Teala ev tiştana nameşê. Lewra ev tirs A ku em dibêjin û xeleka me li ser vî tiştê hanê yî dibê el xewfu min Allah şuar el mu'minîn el sadiqîn ve qerîn el ebrar vel muqerrebîn. Maşaallah. Ve dîthar el asfiyai vel muttaqîn. Maşaallah. El xewfu min Allah طريق لهداية القلوب الحائرة. ما شاء الله. وسبيل لسلوك النفوس النافرة. ما شاء الله. من سار في ضوئه وصل ومن تمسك بحبله رشد ومن أخذ نفسه به هدي إلى صراط مستقيم. فەئەڤ ترسبوونە هانێ یعنی پر li cem Xwedê Teala got em ji Xwedê Teala bitirsin. Ji Xwedê Teala mezin e. Femen xafa insanê got bitirsê ji azameta Xwedê Teala û gunehê wî ber çavê wî mezin bû û giriya. Giriya got ya walla ev tiştê hanê got min kirî xweska min vî tiştî nekiriba xweska min vî tiştî nekiriba dibê faze bi uzz dunya we şeref el axira. Maşallah. Wextê got poşman bibe ema însanê got guneha bike poşman nebe li ser vî gunehê xwe li ser vî karê got dikî ev masiyeta Xwedê Teala bike û poşman nebe Ev tiştê hanê însanê wek dibê wek erda a wilo şor jê dibêjin erda sebxe. Kel erdo in sebexet lem yenfeha el metar. Dibêje yani wextê ku însan îza qesel qelbu lem yenfehu mew'izatun. Kel erdo in sebexet lem yenfeha el metar. Erê yani hege hege godil hişk be. Tu çi qasî şîreta lê bikî, ew kesê ew kesê ku bi guneha peya dibe, li gor ku ez te fêm dikim seydayê min, ew kesê ku bi guneha ve peya dibe û bi dinyayê ve jî mijol dibe û hey ji axireta xwe nemîne, bêguman dilê wî hişk dibe. Wek gotî tu çi qas şîreta lê dike, lora şîret di beş in. Heye tu şîreta li yekî dikê, dikevê guhê wî rastê, diyê çepê re derdikevê. Rast. Ema ew însanê ku dilê wî tenik be, dilê wî dilê bahwermenda be, dilê wî dilê kesên oldarî ayîndar be, şîreta ku lê dikeve dikevê dilê wî de û di dilê wî de cihê xwe çê dike, dibê wek erda Wek gotiye erda ser rast, tu çawa bizir lê deynê hema baran lê bê te nerî tov da. Û yê ku îce dilê wî hişk be, tu çiqa şîreta lê bikê, dilê wî hişk e weke tehtê ye, cihê xwe têr nabîne, ew jî dibê wek erda, wek gotiye erda şor, tu çiqa bizir lê deynê û tu çiqa av bide fêdê nake. Ava baranê tişkî nake jê. Ji xwe Seydayê min Xwedê Teala di Quranê dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm. Wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah. Wek ku ana te anî ziman. Yanî wetteqû yewmen turcaûne fîhî îlallah. Kesê bawermend pê haşyar dike. Li ber guhê wa dixe, dibê hafza xwe bikin ji wê roja ku sibe û di nav lepê Xuda kevin. Û wek ku te quwêtiya pêxember silavên Xuda lê anîn, ew însana ya gavekê ra nadê hetanî çar pirsene jê nebin. Yanî mirov hafza xwe ji wê roja ku ev her çar pirsê te anîn ziman ku ji mirov bibin bêgoman. Wextê ku ez mirovekî bawermend bim, mirovekî li ser riya Xuda û Resûlê Xuda bim, ez ê hesabê xwe wê rojê bikim, ew roja ku ev lêpirsîn ji min bibe, wextê ku îca tirsa Xwedê di dilê min de be, ev emrê ku Xwedê Teala daye min, yewme yuselul mer'u an umrihi fîma efnah, wextê ku tirsa Xwedê di dilê min de hebe, bêgoman ez Bêbextiya nakim, ez tadariya nakim, ez bêedebiya nakim, ez zilmê nakim, ez zordariyê nakim, ez derewa nakim, ez fena nakim, ez hîla nakim, ez ê mirovekî li ser riya Xuda û Resûlê Xuda bim. We gotî ciwanî û sihet jî, ez ê ciwaniya xwe û siheta xwe têxim xizmeta Xwedê de. Lora ew însanê Xuda aqil wextê ku di ciwanî de sihet û afiyeta xwe têxê xizmeta îlahî de, Wextê sibe bi emr mezin bû wê têkeve bin înayeta îlahî de, ew malê ku didê hevdû gelo te bi hîla daye hevdû wela te bi fena daye hevdû. Bêguman ew însanê ku tirsa Xwedê di dilê wî de hebe, firinga firingê heram nakeve malê wî de. Rast. Lora ji Xwedê ditirsê, fena nake ne di mêzênê de, ne di kirînê de, ne di firotinê de, ne di fena nake. Wê malê wî jî malekî helal be Û belavkirina wê jî wê bi çi awayî be, bêguman wê li gor razîbûna Xuda be, wê zekata wê derxê û tiştên zêdî haceta yê bin wê bike sedeqe li feqîr û perîşana belav bike û bêguman ew kesê ku alim be, zanyar be, wextê ku tirsa Xuda di dilê wî de hebe, wê riya rast darî ummeta Pêxember eleyhî selatu weselam bide. Lê Seydayê min dikarê ji me re. Dema ku Pêxember silavên Xuda lê heval û hogirê wî selefê salih, tirsa Xuda di dilê wan de hebû. Dikarî ji me re hinekî ew tirsa ku di dilê wan de ya ji Xuda bi çi awayî bû? Ya Pêxember, ya heval û hogirê wî sehabî û a selefê salih. Belê, belê, belê Seydayê min ê delal. Xewfa Pêxember aleyhî selatû weselam Ji alemê teva û ji xelkê teva dibê kane exwefu nnasî minallah. Eşeddu lehum xeşye. Ê ku pir ditirsê ji Xwedê Teala pir Pêxember aleyhî selatû weselam. Digot çi? Vegulot xutba xwe digot ku lew te'lemûne ma a'lem la dahaktum qelîlen ve la bekeytum kethîren ve la xerejtum ila s-sa'udati tec'erûne ila Allahi teala. Hûn ê derketana ser rê. Hûn ê bakin hewar kin. Ser Xuda ve bizariyan. Erê hewar kin. Tec'erûne ila Allahi azze ve cel. Tirsa Pêxember aleyhissalatu vesselam ji Xwedê pir mezin bû û sehabiyetê wî jî teva heta Seyidina Umer ibn Xettab radiyallahu teala anhu got di xetê reş li ser wecê wî çêbûbûn. Ser rûdê wî. Got hingî li xwe dida li xwe dida dibê leyte umma Umara lem telîde Umar. Allah. Ev tiştê ku wilo û ji eşr el mubeşirîn bi cenne. El Farûq. El Farûq. Û heta go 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 Seyidina Ebu Bekir Siddiq ji tirsa got Xwedê Teala û hisabê Xwedê Teala dikê dibê la ye'menu mekrallah. Dibê insan dibê ez eger nigek min di cennetê de be û ya din li derve bê ji derve bê la aminu mekrallah en tedxule thaniye. La ilahe illallah. Însan lazim daîmen û ebeden xewfa Xwedê Teala wilo di çavê wî de muraqeba muraqib bike dilê xwe bi Xwedê Teala. Bira daîmen wek kamîreyê ev kamîra got muraqeb ev bir însan jî wilo dilê wî wek kamîreyê bi muraqib bi ser e'malê xwe zane ino yê çi bike û çi neke. Seydayê min hema Yanî Seyîdina Elî ibn Ebî Talib wextê ku yek hate cem wî got ya îmam bistanek ji xwe re kiriyî jê dibêjin dar. Bistan jê dibên dar. Erê bistan e. Got min ji xwe re bistanek kiriyî ez dixwazim tu ji min re eqdekê binivîsînî nabêna min û ev kesê ku min jê kiriyî ji bo na te dî wilo xîlafat ma xîlafat nekeve sibe lê vegere. Ê ku tu ji pê nayê. Bes Îmam Elî razîbûna Xwedê Teala lê bi ehlê ferasetê bû. Ku dinerî bi nûra Xwedê Teala dinerî. Ku wilo lê nerî dî dilê wî bi dinya pir girêdayî bû. Wek dibêje eş eşe fî û tê de hate girêdan. Ve ferrexe fîhî furûxe. Xwest ku roja axretê jî bîne bîra wî û tirsa Xwedê Teala têxe dilê wî de ino tera ev dinya ne ev dinya tenê yê ku tu lê yê bixwe vexwe di xweşiyê de bê tera rok din jî heye û û dinyak din jî ji xeyrî vê dinya hanê heye. Jê re nivîsan anî jê re nivîsan Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil Alemin piştî muqeddîma xwe ku emma ba'd لقد اشترى ميت من ميت الله مرينه از مريم او جي مري او يجي بمري لقد اشترى ميت من ميت دار تقع على سكة الغافلين. لا إله إلا کەسێ گە غافل بێ ناترسێ نە غەماوی دنیا چ هەیە و چ تنە على سكة الغافلين لها أربعة حدود الحد الأول الموت الحد الثاني القبر الحد الثالث الحساب الحد الرابع إما جنة وإما نار كما يريد الواحد القهار. لا إله إلا الله. Ku eqda wî ew eqda ku jê re nivîsan dayê ku ji te eqda te. Wilo eqda xwe nivîsa li meyza û li Îmam Elî wilo meyza. Wilo ku ke huznek ket dilê wî de. Ku ya Îmam أردت منك أن تكتب لي عقد شراء دار لا عقد شراء مقبرة. ما شاء الله. Jê re got Îmam Elî wilo çend beytê şi'r jê re got. Leno şi'r jî heye te re mewîze tê de heye. Dilê mero tenik dike. Jê re got النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها. Fe in benaha bi xeyrin tabe meskenuh ve in benaha bi şerrin xabe banîha. Emwaluna li zewil mirathi necme'uha ve duruna li xerabid dehri nebnîha. Eyne el muluk elleti kanet musaltaneten hatta seqaha bi ke'sil mewti saqîha. Kem min medainin fil afaqi qed buniyet emset xeraben ve efnel mewtu ehlîha. La terkunenne iled dunya ve ma fîha fel mewtu la şekke yufnîna ve yufnîha we'mel li darin gaden ridwanu xazinuha vel caru Ehmed vel rehmanu naşîha qusuruha min zehebin vel misku tînetuha vel ze'feranu heşîşun nabitun fîha. Wextê got jê re got ev iştixaliyana û ev kem ev bêtê şi'r jê re got Wilo tirsa Xwedê Teala ket dilê wî û xwe nas kirin û ev dinya ji çi re ye ya Rebbî? Got ya Îmam cealtu darî hâzâ weqfen lilfuqarâi welmesâkîn. Ve ême em nabêjin ji miletê xwe re ji kesê xwe re ev dema şevanê me em no em emwalê xwe û eqaratê xwe em bikin weqf ji fuqara û mesakîn na em dibêjin çi iştigalîk heyî Got em vê iştigaliyê bikin wellahî em daîmen em ê di xweşiyê de bin. Got heta cîranê me çi dewlet bin, cîranê me bin, ev bin kî bin wextê got em vê iştigaliyê bitebiqînin em ê daîmen di xweşiyê de bin. Irhemû men fil ard yerhemukum men fis sema. Wextê got em rehmê li hevdû bikin û em dilê me bi hevdû biêşê wê Xwedê Teala rehmê li me bike û hêvî û recayê me înşeallah Xwedê Teala rehmakê li me bike û destê zalima ser me rake înşeallah. Amîn amîn ji xwe wek gotî mirov wek bi hevdû bandor dike rastî mirov li hevdû bandor dike. Pêxember silavên Xuda lê dema ku bak yan bahozek radibû an baranek xurt ba. Digot madê wî zer dibû. Ji xwe pêxemberê Xuda ye. Madê wî zer dibû, diçû destmêj digirt û bi ser Xuda ve dizariya. Carkê diya ma Eyşe lê pirsîn kiriye, Ya Resûlê Xwedê, tu ji çi ditirse? Ku ma ez çi dizanim ku evaya ne xezeb e wek xezeba ku li wan milet û pêxemberê berî me wek ê wek gotî Fîrewn û Nemrûd û Semûd û ew tiştê ku li wa bi serê ecêbê ku bi serê wa hatin. Û yekî din jî wilo xweş hebû neviyê Îmamê Elî kerremallahu wechuh Xwedê giravî digoxtê ku destmêj digirt Laşê wî diricifî wek yekî ku ji ser ma qufilî. Ha digo jê digo jîn qey te sar e digo ma ew nizane ez ê di nav lepêkê kevim. Fazê herim li mêj bikim. Ew ew hestaya. Bernamecek heye mirov bigê wê hesta ku mirov bigê asta ku mirov wilo ji Xwedê bitirsê. Yanî wek gotî me sebîlu îla tehqîq el xof min Allah. Heye seydayê min çi mer bêjî? Seydayê me taban kesek nagê dereceta tirsa Xwedê Teala ille ku îmana wî bi Xwedê Teala qewîn be. Wek min ji te re got eşeddu xeşyeten ê ku pir ji Xwedê Teala se ji Xwedê Teala tirse Pêxember aleyhisselam. Ne wilo sahabiyê wî ê selef salih heta roja me îro hene ê ku ji Xwedê Teala tirsin û kes yanî qut nebûye ev tiştana xewfa Xwedê Teala wextê ku tu karekî bikê lazim tu wê karê hanê xwe bikê bi însaf û îtqan. Ev xewf. Wextê ku tê tişkî bikê û bi yeqînî tu bikê ev navê xewf e. Ne eno wela ez ditirsim min û Xwedê Teala min têxe agirê cehenemê. Xwedê Teala wê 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 çavê min derxîne. Wê Xwedê Teala min perçe perçe bike. Na ev ne xewf e seydayê min. Ev Xwedê Teala ev jê ev jê dibe întîqam. Xwedê Teala întîqamê nake. Wa ma rabbuke bi zallamin lil abîd. Haşa ku Xwedê Teala. Zulmê li ebdê xwe bike ebeden kes nefekirê inu inu xewfa ku em ditirsin ji Xwedê Teala inu Xwedê Teala wê me perçe bike wê me bişewitîne wê me li rubema ew agir tune bijî. Welakin em ditirsin yanî tirsa lewmetê. Tirsa lewmê ji tirsa ezabê mezintir e. Wextê got ji kurê xwe re dibe yewel tê ane wer malê. Tê inha wer malê. Ê ev kurik tê wer malê jî wê tê wer heyî wê wer malê. Bes welakin welakin gotina te lê bandor kir, tesîr kir. Tesîr kir wê hezar hîsabat ji xwe re bike bavê min çi kir ji min. Wî bavê te ekîd tu wî nagirêne. Erê rast. Ekîd tu wî naşewitîne. Ekîd bes tê lome bike ya ebnî çima te wilo kir? Çi te vî tiştê hanî kir? Çi te wa kir? Ev loma got te lê kir tu wî pê te tu wî dêşîne. Tu wî dêşîne. Lewma ev lewma hanê ne hindik e û lakin wextê got me got pêxember aleyh selatû weselam ji Xwedê Teala ditirse wextê got Amr ibn Hişam tagiyetul muşrikîn wextê got hat cem pêxember got ya Muhammed لئن رأيتک بعد اليوم تصلي لأطأن رأسک بقدمي هذا حاشا حاشا پێغەمبەر علیه الصلاة والسلام حەشی پێغەمبەر یا ربی گو هەگەر ئەز ببینی ji îro pê de tilmêja xwe bike ez ê pêl serê te kim. Ev gotina wî bû. A gotina wî bû. Taban qesema wî wellatî wel uzza. Ne lazim lazim pêxember jê bitirsiya. Leno tenê bû. Ew tenê bû. Kes pê re nebû. Û Ebû Cehel, taban Amr ibn Hişam Ebû Cehel e. Ê mukenna bi Ebû Cehel. Ebû Cehel qeweta wî, zilamê wî, çekê wî, hemî tiştê wî heye û pêxember tenê yî. Ne lazim pêxember jê bitirsiya bigota xelas ez îro pê di nema li mêja xwe dikim xelas xeyo bes tu vê derbê min ber xelas nema dikim. Ne wilo. Na. Netirsiya. Ew di xezeba xwe de û di qehra xwe de û rabû sekinî got neweytu en usalliye lillahi teala Allahu ekber pêxember û Ebû Cehel di wê xezeba xwe de li mêja xwe kir çû rukûê de got subhana rabbiyel azîm لأنه kes azîm tune xeyrê Xwedê Teala. Xwedê Teala azîmtir û raserîntir tune. Nê ne tune ebeden. Çû sucûda xwe got subhana rabbiyel a'la. Teala Allahu amma yuşrikûn. Ev ev eniya xwe danî ser erdê û ser axê xwe zelîl kir. Ma dibê wek dibêje la yelîq we la yecûz çê nabe kesek serê xwe dîne ji erdê ji ji kesekî re îlla li wahidin ehed Allahu Rabbil Alemîn. Çê nabe. Ebeden. Îzlal, zil çê nabe îlla li xwe dibê însan wextê ku xwe ji Xwedê Teala zelîl dike, xwe xwe kêm dike, xwe şik dike, Xwedê Teala wî bilind dike. Allah. Ma tewada'a lillah rafa'ahu Allah. Însanê ku Xwedê ji bo Xwedê Teala xwe xwe dişkîne, xwe tewadu dike, xwe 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 ji Xwedê Teala pîs dike, em ê vê tiştê bêjin, bes welakin Xwedê Teala wî radike, wî bilind dike. Li mêja xwe kir û xelas kir û selleme teslîmetê û silava xwe selam aleykum selam aleykum. Û Ebû Cehl kezubabeten heqîra yurîdu en yemna'a bi cenaheyhi nûr şems. Sekinî yî dixwaze nema kar tişkî bike. Hatin cem wî hevalê wî dostê wî ku ya kuro te çi te jê tirsa û em zilamê te ne û em qeweta te ne û silav tiştê te û ev û tu jê tirsa û tenê yî. Got dûrî min kevin. Got Wellatî wel Uzza ev qesema wî. Got Wellatî wel Uzza hînema salla Muhammed Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kullema hemimtu en ata'a ra'sehu hale beynî ve beynehu xendeqen min nar ve ecniheten ve ehwalen ve cisame. Allah. Tiştine wilo dora Pêxember aleyhi salatu ve selam wilo difirî û wek xendeqek agir nabêne Ebû Cehel û Pêxember aleyhi salatu ve selam çêbû. Pêxember aleyhi salatu ve selam wextê ku derbekê rûniştî bû jî li cem Ka'ba muşerref Xwedê Teala inşallah me we teva inşallah nerîna me û ziyareta me li wê cihê hanê bike inşallah Teala seydayê me. Got rûniştî bû zilamekî hat deynê wî li Ebû Cehil û Ebû Cehil deyn ew deynê ha nedawî. Deynê heqî wî nedaye. Wê were jêr bêje Ka were sibe were. Yala du sibar. Yala heyva tê wer. Yala sal yumatiluhu wek dibêjî. Awî a nedanê bû. A nedanê bû. Ê ha dît çend gawir û roj sekinî li wê de ku ya kes nabêna we nîne deynê min Ebû Cehil heye û deynê min nadime. Wela her ez dixwazim dirêj dike û dibê sibe û du sibe. Kes tune wilo lê mûn bike ku ji min jê bistîne. Got wela kes nabêna me tune ku ji te re heqê te vegerîne ji xeyrê ew zilamê ha ê rûniştiyê pêşiya Ke'bê ew ê rûniştiyê El Ebyed El Muşerreb Bil Humra ew ê wilo sipe û gepê wî wilo sor in çavreş e ew nakê xweşik bû pêxember wilo espehî bû. Ku ew nakare heqê te ji te re vegerîn. Ev nake wextê ku wî şandên yanî ala sebîl istihza û suxriye wî şand. Ana her pêxember pê re here mala Ebû Cehil, Ebû Cehil haşa haşa pêxember wê pêxember pîs bike pêşiya vî însanî xerîb. Çû mala Ebû Cehil Seydayê me berî vî tiştî jî ez yanî bigihim mala Ebû Cehil pêxember Xwedî Teala wî şand rehme ji me re rehmeten lil alemîn. Xwedî Teala wî şand ku xelkê mezlûm ji zalima xelas ke. Xwedê Teala wî şand alîkariya feqîr û belengaza bike. Wextê ku em xwe pê girêdin û em qîmetî nas bikin em ê bi ser kevin seydayê me. Wextê ku ew pîreka hanê pîrekek pîr bû. Yek pîr bû. Bi emr mezin bû. Bi emr mezin bû. Jinek jinek bi emr bû. Bi emr mezin bû. Barê wê wek bixçikek berê wê bû nikar ew bixçe hanê bavê ser milê xwe. Pêxember hatî xort bû hat wî dît Bakirê xorto xorto ka wer vî barê hanê bavê ser milê min. Wextê ku pêxember hat lê meyza yanî dît pîr e. Jinek bi emir mezin e. Bi emir mezin e û nikare yanî jinekek mezin e bi emir. Ê nikare ew barê rabû bedele en yehmil el himle aleyha hemel el himle anha. Ew barê han ewî rakir. Got de ka xaltîkê metê ka cihê te li ku de mala te li ku de ez te bigihînim malê cihê te. Ê dît ev qenciya wî û ev xweşbûna wî û ev başbûna wî ev tiştê hanê ê dixwest wilo şîretekî lê bike. Tişkî dixwaze tişkî bide yê yanî baş qenciyekê ew jî ew jî qenciyekê pêr bike. Got dixwest wilo şîretekê lê bike got ya bo wellah min te dî însankî tu qencê tu feqîrê tu elwek dibêje elberekê yê got erê xêr e. Got ya bo te re zilamek li cem el vir derketiyê dibêje ez pêxember im. Ez cem Xwedê Teala hatim ez pêxember im. Tu yeqîna wî nekî. Tabiya însankî sahir e, tişkî nizane. Dîn e haşa haşa pêxember. Pêxember got got wa cariya Xwedê ma tu wî nas dike ew kesê hanê. Got wela ez wî nas nakim bes jêr dibêjin Muhammed. Got ya cariya Xwedê Ew kesê te dibêje ez Muhammed im. Got Allahî yanî uqsimuke ez te sûn dikim. Tu pêxemberê, tu Muhammedê got wallah ez Muhammed im. Got wallah tu Muhammed eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enneke Resûlullah. Yanî amintiya xwe bi kê pê kir jê re tiştek negot. Bes bi çi? Bi exlaqê xwe. Rast e seydayê min. Bi emelê xwe yê qencî ez bigê mala Ebû Cehel ew ê veger. Min dixwaz got li Ebû Cehel vegerî. Dema ku ev ê hat ba pêxember ji bo pêxember herê deynî wî ji Ebû Cehel bisîne. Min dixwaz tu vegerî wir. Em ê vegerin wir. Çû mala Ebû Cehel bi rêv de li deriyê wî da. Got kî yê? Got ez Muhammed im derî veke. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Derî veke. Xêr e Muhammed çi divê? Ku heqê vî zilamê ha jêr vegerin. Yalla. Û bilez. Zû. Mirov çav golo. Ev na fewren çû ew perê wî anî û dayê. Deynê wî dayê. Ew deynê wî erê goşte perê te. Ev na jî yeqîn nekir û perê wî di nav destê wî de yê. Got fe ersele ricleyhi lirrîh. Wek însankî bilez. Pêşiya baxist. Erê. Pêşiya baxist. Erê. Ji kêfa re. Ji kêfa yeqîn nekir. Periyê jêr hat. Ê ew ê got wî şandin. Diriya wî dîtin got ha. Pe Muhammed heqê te ji te re vegerin. Got erê ya û barakallah fî Muhammed. Xwedî Teala vî Muhammedê hanê bihêlê. Got çi yî? Got wella Perê min ji min re vegerand kamil geyre menqûs. Ku ecêmayî man hatin cem mala Ebû Cehel. Ku ya min ente ya Eba Cehel. Exifte Muhammeden we ente fîne. Ya tu ji Muhammed tirsa û em di nav te de, em li cem te ne, em zilamê te ne, em kesê te ne. Ka tu çawa? Got dûrî min kevin. Got wellatî wel uzze. Hînema taraqa Muhammedun el bab wextê got li derî da got ihtezzet şurufat dara aleyye we kadet en tesqut. Got de mala wî hejiya wek zilzalekê çêbû. Got mal hejiya got ez tirsa min û bi ser min bikeve. Got wextê min got men wextê got ena Muhammed got kana sewtuhu kerra'd el-qasif. Wek ev berq û brûskê got çê dibe eh. Got dengî wilo bû. Got hînema fetehtu el-bab wextê got min derî vekir lem ara wechu Muhammed. Wecî wî nedî bes dengê wî min dît. Got lem ara wechu Muhammed innema raeytu wechhe esedun haic fatihan fahu lew teaxertu lahzatan letahaneni beyne enyabihi. Got bikira gapek. Ew bikira gapek bixwaraya. Got hema ji min re wilo got got ez bidê min zû zû xilas bikim. Bêja seydayê min pêxember jî got çi iştegalîk wî heye dibê men xaf Allah خوف الله منه كل شيء ومن لم يخف من الله خوفه الله من كل شيء انسان گوش خودی تعالی بترسه و حمد تشتي سر وجه عرضه وجه بترسه و کسی گوش خودی تعالی نترسه والله سهکا خو ببینه و سهکا خو بترسه. سبحان الله ji navê Xuda re min diva ku ez xwe ez vêştir bêjim dibêje Ew mirovê ku ji Xwedê ditirse, Xwedê Teala dêlê ku her tişt jê bitirse. Ew mirovê ku ji Xwedê ditirse, Xwedê Teala dike ku her tişt ji wî mirovî bitirse. Lê belê ew mirovê ku ji mirova ditirse an ji Xwedê natirse, ji mirova ditirse, Xwedê Teala dike ku ev mirovaya ji her tiştî bitirse. Meyzî? Rast. Wextê tirsa Xwedê di dilê mirov de be, Xwedê Teala dihêle ku her tişt jê bitirse bi sedema ku tirsa Xwedê di dilê wî mirovî de. Lê belê ew mirovê ku tirsa Xwedê di dilê wî de nebe, dike ku ev mirovaya bibe mirovekî bizdoke, ji her tiştî dibizdehe, ji her tiştî ditirse, dibe mirovekî tirsonek. Te ana ev qiseta pîroz ya Pêxember silavên Xuda lê anî, telcîkî got, wextê ku evayê hat diva ku zirtkî li Pêxember bike ku ez derbekî dî bibînim tu li vir li mêş dike, ez ê halo bikim û dema mirovek hat ev li deynî wî mabû asê piştgirî ji xwe re nedît, Pêxember pêr çû wextê li deriyê wî da hişt ku mala wî di bin mala wî de erdhej çêbibe. Lê em vegerin qewlê Xwedê. Ji xwe berî ana pirsa me, berî ana pirsa me rewşa pêxember di al tirsa wî ji Xwedê re bi çi awayî bû te ji me şîrove kir. Û Xwedê Teala kesê bahwermend haşyar dike. Dibê we xafûnî în kuntum mu'minîn. Lê belê em dinerin. Mirovin hene ji mirova ditirsin. Pirs dibêje Seydayê me, gotina Xwedê Teala Ezze we Celle di pirtûka pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve xafûnî în kuntum mu'minîn. Yanî şîrovekirina wê, zêvirandina wê bi zimanê kurdî dibê yanî hege ûn mirovin behwermend bin ji min tenê bitirsin. Lê belê em dinerin mirovin hene ji mirova ditirsin. Ew kesê ku ji mirova ditirse wek ku ji Xweda ditirse an bêhtir jî. Ev dibe asta ku vî mirovî şîrîk ji Xwedê re çêkirin. Seydayê me xewfa Xwedê Teala ew tirs bûna Xwedê Teala enwaê wê hene. Eqsamnê wê hene. Xewfa ku em ji Xwedê Teala tirsin helal e. Helalbûn wela ez Xwedê Teala tirsim, ez mêja xwe dikim, ez taeta xwe dikim, ez karê xwe bi qencî dikim, ez xweşî dikim, ez wa dikim. Ev ev a a li ser wê mehmûd wek dibêjî mehmûd e. Erê. Ev ya a go a go Bi hemdê Xwedê ye. A. Û heyê wek dibêje tirsa şirkê. Tirsa şirkê ew neqenc. Neqenc. Şirk. Kufr e. Ez ê meselen dibê kuro hayê te jê hebe viya seyîdê. Şêxê terewê e terewê çavê te derxîne ha sixêfa nekê tişta nebêjê tu bi a wî bikê tereviyayê çavê te derxîne. Ev ya tu tirsê tirsbinek dilê te dikevê ino walla tirsa me evna wê min vedê wê min çavê devê min xwar bikê çavê min kwîr bikê wê min şelelîxê ev jêr dibê şirk û heram. Ev heram ev tirsbûna hanê heram e. Şirk e. Te şerîkek ji Xwedê Teala re danî. Ino ev jî tirs ev jî tirs çênabe. Û evna te danî ino evna jî kari teserrufekê bike tişkî dike xeybî de. Di xeybî de bike ev tirs ev çênabe û xeybiyat hemû ji Xwedê Teala re ye. Belkî Xwedê Teala bi ew dua bike hayê wî bi hayê wî Xwedê Teala tişkî mero bike belkî ev tiştê hanê heye. Wextê ku Xweda heq be. Erê. Wextê Xweda heq be tu tadarîkê lê bikê heye hayê wî ji te nemîne lê seydayê me. Dibê la tezlimenne şi'rek heye dibê la tezlimenne îza ma kunte muqtediran فالظلم يأتي عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم ترسا دي هي ترسا جائز أو جائز تقول بترسه والله أش ترسم ج ظالم ترسامه مبكشه ج ملككي ج سلطانكي ج إنسانكي ودزانه ج خدي ناترسه إنه أو تشكي هواك هواك مبكي Tu jê baz da ev caiz e. Te jê baz da ev caiz tişt pêvtin neyê. Tirsa tebîî heye. Wela tirsa tebîî ez zanim meselen ev agirê me rot şewitîn. Destê xwe bidê ez ê bişewitim. Ez destê xwe nadê me. Ez tirsim ez ê bişewitim. Tirsek Seydayê me gotina dawî wextê me jê bi dawî dibe gotina dawî. Tên dibêjin ew insanê ku ji Xwedê Teala ditirse. Zirarê nagînê mirovekî. Erê rast. Bi hemdê xwe pêl gêrikî nake. Û em dinerin cîranê me ne ji xwe ve vê zilma ku li me dike, welatê me bombebaran dike, miletê me wêran dike û ji xwe ve dibêje ez mirovekî ehlê îmanê me, ehlê baweriyê me. Pirsa me bi e ya na? Ev karaya karê yekî ku ji Xwedê ditirse? Na. Îzin ew kesê ku ji Xwedê netirse, wek ku Xwedê Teala dibêje wexafûnî. Men qetele nefsen bixeyrî heq fekeennema qetele nase cemî'an. Însanê ku nefsekî bikuje bixeyrî heq ka çi heqê ça ka heqê me çi heye xeyrî? Gunhê me çi heye? Ka gunhê me çi heye li ku me kiriye ew gunehekî ku me kiriye ku em dibin Ew ew qumbila bi baranê ku tu dibêjî yanî Bombebaran dike. Ew tiştane ev dike tu zarokê me bi tirs dike ê ku têne kuştin pîr hene zilamê mezin bi emir hene xitiyar hene kesê bawî hene yanî malê feqîr hene wextê ku ev tiştana dike yanî ne Xwedê Teala ne dîn Ne îman, tu çi miletî bîni, çi miletî bîni karê zulmitiyê qebûl nake. Xwedê Teala, Xwedê Teala ma kî jê mestir heyî? Ji Xwedê Teala mestir tune. Dibê innî harramtu zulme ala nefsî we cealtuhu beynekum muharramen fela tezalemû. Got me ev zulm bê heqî ez îro yekî bikujim bê heqî ez bi hawakê bikim bi derekê bê hawî yanî bê heqî ez hawakê bikim bê heqî bê heq ti heqî li ser min tune bes min ev tişt kir Xwedê Teala roja qiyametê heqê min jê distîne bes welakin hêvî û recayê me ji Xwedê Teala ku heqê me ji ahana jê bistîne. Wela min ji devê ulema bîstiye seydayê me. Divê însanê zalim Xwedê Teala mafê kesê mezlûm ji çavê wî derdixe li dinyayê berî axiretê. Lê îce xeleka me bi dawî dibe seydayê me te xeleka me zengîn kir. Em gelkî kêfxweş bûn got li me bû mêvan û te xeleka me zengîn kir bi ayetin pîroz her wiha bi qiwêtiyên pêxember. Lê belê temaşevanê hêja û delal Heta li vir xeleka me bi dawî dibe. Heta nîv xelekeke din û mijareke din. Hûn di xêr û xweşiyê de bin. û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.